Berpirsê ragihandina şapêla pêşeroja Kurd li Sûriyeyê li Ewropa Jiyan Omer ji Almanya û bi rêya Skypeê wê bi me re bê dem baş. Belê jiyan derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê gelo çiqas zehmetî wê li pêş hebin û wê çi guhertinan bi xwe re bênê? Serî sal derbasbûna pêşmergê Kurdistana Sûriye gelekî giring e di vê dema ku Kurdistana Sûrî bûa dijminê wê na ji her derî ve tênê de êrîşên komê hovana êrîşên hovana ji aliyê DAIŞ'ê ve jî ji aliyê gelek mîlîs jî hene mîlîşyat hene di hundir wê Kurdistana Sûriyê de çi bin ê Sotoro bin çi bin ê Sanadîd bin çi bin Kes nedî ê ku li wir dijî netewa kurdî ne, bi rastî xetereke gelekî mezin li ser miletê me yê kurd çêdike di pêşerojê de. Em dizanin îro Sûrî bi tevayetî û bi taybet jî Kurdistana Sûrî ketiye di rewşekê de ku gelek dest ketine tê de. Ji ber wilo di nerîna me de weke şepêla pêşeroja kurd û me ev Proyektekî me, projectekî me bû ê ku em derbasî nav encûmenê bûn. Bi rastî ez niha vê naşkere dikim. Derbasbûna me di encûmena kurdî de, Encûmena Niştimaniya Kurdî de bi vê nave girêdayî bû. Ji beriya wê na me serdana Kurdistanê kir, me danûstandin bi hevalê xwe Partiyê Dîre ê di encûmenê de kir. Me got daxwaza me, karê ku em dixwazin di nav encûmenê de bikin ku em karibin hêzeke leşkerî Tevayetî ji miletê me yê Kurd di Kurdistana Sûrî de çêkir û ev project ji va projekta bû. Me nekarî em kongre de bi ser ve bibin lê bes me karîbû bi rastî bi alîkariya hemû partiyê me yê çi partî PDK sê bê çi Yekîtî bê çi partiyê dî û serbixwe ê kar dikin. Daxwaza miletê Kurd bû hate xuyakirin di kongir de jî bi rastî zêdeyî 200 kesî hazir bû, 280 kes hazir bû, bêhtirî wana dixwestin ku pêşmerge derbas bibin û ne bes pêşmerge tenê, çi kesê kurd ji hemû aliya ve, ji hemû partiya ve serbixwe jî dixwazin ku berevaniyê di ber miletê xwe de bikin û em dibînin ku ev tiştekî rast e. Îro hêzeke tenê girêdayî bi partîkê tenê ve çênabe ji ber ku evana em divegerina tiştê ku Be'sîya dikir berê di hukmê Sûrî de û me dîte bêgihane ku derê. Hevalê PYD'ê miletê me ê ku bi wan raştê çekê wan e gerek e vê heqîqetê fêhm bikin. Wê nikaribin ew bi tena xwe wî welatî rizgar bikin û wî welatî îdare bikin di pêşerojê de. Gerek e milet tev nexweşî wê çêbibe nav milet de, wê nerazîbûn hebe, wê her dem dibêje di welatê pêşketî dinyayê de gerek e opozîsyon hebe. Gerek e gelek alî bi hev re îdareta erdekê û xakekê bikin ji bo karibin pêş bixin û şaşêtiya paş bixin. Îro PYD tenê îdare dike nameşê. Lê bes ez dixwazim çita ez bêjim ku ev biryar ne distê PYDê de ye. Ev biryara hanê ez me xwestiye niha me hildaye jî dengê xwe ji encûmenê re ku ew bi komîta pêwendiyê ji derve re ewana tensîqekê bikin bi Amerîka re bi Herêma Kurdistanê re ku karibin ferz bikin vê mesele hanê ku wana biryar standin ji cem Amerîka û ji cem hêzên navdewletî û ji biryara Serok Mesûdê Berzanî baweriya min de ev kesên PYD'ê diştexilin wê nikaribin hemberî pêşmerga bisekinin. Heger dengê min tê de pirsa min ew e hatina pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê wê çiqas zehmetî li pêş wê hebe û heger hatin ev hêz wê çi guhertinê di deverê de çêbike? Yanî zehmetiyê hebin wê weke zehmetiyê ji her hêzekî re hebin weke zehmetiyê ku tên pêşiya pêşmergê ê li Kurdistana Başûr şer dikin wê ew zehmetî ku şerê kesne hovana bikin DAIŞ in wê şerê rejîma Sûrî bikin ez bawer dikim ku pêşmerge derbasî Kurdistana Sûrî bûn herêma me bûn wê rejîm nema biwêrê li wir bimênê. Ez di wê baweriyê de me ku pêşmerge derbas bibin wê karibin bajar û bajarokê me û gund û gundewarê Kurda di Kurdistana Sûrî de paqij bikin ji rejîma Esed û ji her kesê ê ku dixwaze xerabiyê bike. Ev zehmetî wê li pêşiya wan hebin, wê qurbanî hebin, wê bes ez bawer im pêşmerge dikarin vê vê karê hanê rabin û li ser destê Wezareta Pêşmerge a Kurdistana Sûrî Kurdistana Iraqê hatine tedrîbkirin û hatiye karê wan yanî şer jî kirine di nav Kurdistana Başûr û qudratê wan hene wê karibin di vî karê xwe rabin û bigihêne serî jî. Lê çi pêşketin bixine tê de ez bawer dikim wê ev demografiyeta tê guhertin wê bisekine wê miletê me yê Kurd wê bêhtir. Bixwazî ku li welatê xwe bimênê, wê karibê berevaniyê jî bike, wê ev nexweşiya ji bo askeriya neçarî wê xelas bibe, ji ber wexta ku hêzeke netewî çêbibe, hêzeke kurd tev jê razî bin, bawer dikim wê miletê me jî nema derkeve, wê miletê me bêhtir zanibe ku ev hêza hanê ji bo netewa wa kar dike û xaka wana Parastinê jî wê di ber de bike. Ji ber wilo ez bawer dikim gelek guhertinê pozîtîv, gelek guhertinê îcabî wê çêbibin û wê serkeftinek bê jî ji netewa miletê Kurd re di Sûriyê de. Di vê dawiyê de dem piştî biryara li xwe girtina pêşmergeyan derket PYD'ê gelek Rayedarên wê yan jê berpirsên wê gelek daxuyaniyên tund di derbarê vê yekê de derxistin. Zehmetî ew zehmetiyê em em dixwazim bizanim ji te mamoste, zehmetiyê qebûlkirina pêşmergeyan wek hêzeke duyem ya çekdar li Rojavayê Kurdistanê wê çawa were qebûlkirin? Gelo PYD ji çi ditirsê? PYD bi rastî yanî diyar e. Ez ez ew leşkerê ku raştine çek û berevaniyê bi navê YPK'ê di ber xaka xwe de û axa xwe dikin ez tişek û şikûke nakim di aliyê wana de ku kes ne ne baş in yan kes ne ne ji bo netewa xwe şer dikin lê bes ev kesê siyasiyê me siyasetmedarê PYD'ê bi rastî tirsa wan e ku biryara siyasî ne bes di destê wan tenê de bimêne. Ewana dibînin ku Kurdistana Sûrî Awa tenê ye tevlî ku ev tiştê ku bi ser ketî jî yanî ew dibînin serkeftineke kirine ku xwe ferz kirine li wê derê ne bi destê va mesûlê PYD'ê ne û PKK'ê ne ji ber em dizanin ku miletê me ev çend salî wî naye ev 40 50 salî wî naye di bin zilma rejîma Esed de ye û PKK û PYD'ê nekarîbûn tiştekî jê re bikin. Ev texyîra ku ketî di hundir wê Rojhilata Navîn de Hêlişte PYD'ê bi ser bikevê ew siyasetmedarê PYD'ê bi ser bikevin. Lê bes PYD naxwaze biryara siyasî ji diseyê ne derkevê. Wexta ku pêşmerge derbas bibin wê gelek ji xortê me û û gêncê me wê tevlî pêşmerge bibin. Wê bibê nuqtek ku ji wêna jî Li hêzeke artêşeke kurdî, kurdistanî bi Kurdistana Sûrî ve girêdayî bê wê gelek kes bikevine tê de. Wê ev tişta hinê ferz bike ser PYD ku biryara siyasî ne bes distê PYD de bê, bi rengekî hevbeş bi hemû partiyê kurdî ve û alîgerê Kurdistana Sûriyê ve were standin. PYD vî tiştî naxwaze. PYD dixwaze ku ew tenê îdara Kurdistana Sûrî bike û ev jê re naqedî. Yanî dinyayê de gelek di dîroka dinyayê de heye Partîke tenê bi ser nakeve, çi li Elmanya bû Naziya nekarîbû hukum bikin, çi Be'siyê Sûrî bû nekarîbûn bikin, Be'siyê Sedam Hisên bû nekarî bikin. Divê partîk, divê hêzeke netew hebe, hêzeke welatparêz bê, hemû alîger tê de hazir bin ku karibin berevaniyê bikin ber de. Lê PYD tenê wê siyasetayê bikeve ku wilo berdewam bike. Belê te got PYD ji tirsa got biryara siyasî ji destê wê derkevê ditirsê. Lê wek me di raportê de jî temaşe kir hêzên Sotor û hêzên Senadîd bi tena serê xwe tevdigerin û biryara wan di destê wan de ye. Gelo ev jî metirsiyê li ser biryara siyasî ya wek te gotî ya PYD'ê çênake? Ne di nerîna min de ne Sotoro jî û ne Senadî ti metirsiyê cem PYD'ê nake ji aliyê ji ber ev kesê hanê kîjan hêz tê li wê derê hikum dike evana di bin bwara. Em dizanin ku krîstiyanê bajarê bajarokê ê Cizîrê çi Qamişlo çi Dêrik çi xêrî wêne xwe bi hêza xurt ve her car her dem girê didan. Çi yanî ez bawer dikim ez ne mubalaxe dikim wextayê ku ez bêjim ku DAIŞ li wê derê xurt be û bihêz be û desthilata wê nebe wê ev hêzê Sotoro û Senadîd wê wane wê bi ware ban. Rejîma Be'es bû Be'siya re bûn. Îro PYD PYD ve ji ber wilo evana ne xwedî ne xwedî qediye ne qediya vana nîne ev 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 leşkerê ku çêbûyîn bêhtirê wane merhelî ne yanî di demek tenê de derbas dibê wê werine guhertin. Ji ber wilo metirsiyê cem PYD'ê çênakin. Lê bes leşkerê pêşmerge Qediyek wana heye girêdayîne bi partîne siyasî ve mafê wayîn netewî hene dixwazin miletê kurd pêş bixin û xwedî hêz bikin li wê derê ji ber wilo PYD ji wana tirsê lê bes ji vayê dî natirsê ferqekî ji vir heta ezmana heye şaşîtiyek ku hûn pêşmerge muqarena wana bi Sotoro û Senadîd vana re bikin pêşmerge xwedî helwest in pêşmerge girêdayîne bi Bi qediya xwe ya netewî ve pêşmerge misteed in qurbaniyê bidin. Ev Sotoro wana ka ji min re bêjin kengî qurbanî dane. Evana bes rûniştîne cihê golê girtîne hewacizê xwe danîne û. PYD wana xistiye weke tu bêjî propagandek û va ev kes hene û di bin hêza me de ne, ne zêde ne kêm. Belê, nexwe dema ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn, pêşeroja van hêzên ku em bêjin rengekî ji renga cihê xwe girtine li deverên Kurdî, wê pêşeroja wa çi, pêşeroja wê çi bê, wê çi ji wa were, wê çi bikin? Di nerîna te de. Pêşeroja va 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 hêzê ku cihê xwe girtine wê Kurdistana Sûrî cografya wê ne marûf e û me îtîfaqiyet bi opozisyona Sûrî ve nivîsandine. Wê bixwazibin bi nav miletê Kurd de em wana qebûl dikin. Îro li Başûrê Kurdistanê gelek kesê Tirkmanî hene, Aşûrî hene, ketine di parlemên de jî. Ez dibêjim 5 parlamentiyê Tirkmaniya hene di parlamenta Kurdistanê de. Wê di nav me de jî parlemana me çêbû, îdara me a bi rastî çêbû di nav Kurdistana Sûrî de cihê vana jî heye ku bibine bi miletê Kurd re bi dilxwazî, bi aşîtiyane, bi rengekî aşîtiyane jiyanê bikin ser sera ser çava. Lê bes ku ew bixwazin nakokiyê çêbikin û şer çêbikin û bibine destê rejîmê di nav me de wê ti kes wana qebûl neke. Ew çi kesê krîstiyan bin, çi kesê aşûrî bin, çi kesê ereb bin birayê me ne li wê axa hene. Ez mesela Mexmûriya jî divê zelal bibe. Me bi îtîfaqiyat ne bi îtîlafê re, koalîsyona opozisyonê re me daye standin ku axa Kurd, erdê Kurdan werin ji wana re vegerandin û mesela Mexmûriya jî hel bibe bi rengekî demokratîk. Cihê wana heye. Lê bes ku xwe bikine leşker ne ji derveyî hêzê Kurdî û ji derveyî îdara Kurdî wê cihê wana nebe mixabin. Belê ji aliyekî din Partiya Pêşverûa Kurd tev digerê ji bo ji bo derbasbûna Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo wê mijarê li Qendîlê jî û li vê dê bi Serokê Herêma Kurdistanê re. Gelo ev yek ji aliyê siyasî ve çawa tê xwendin wê ta çi radeyê alîkar bin yan jê wê encam bidin? Rastî yanî mamosta Hemîd Hacî Derwêş cihê rêzê û îhtîramê ye û ti kes kar û xebata wî ne tune nake. Lê bes nakeve di serê me de me Encûmena Niştimaniya Kurdî kongrê xwe nî sêyemîn çêkir û biraderê me yê pêşverû ketin di nav komîtê wê na de çi komîte a danûstandinê ji derve bê çi di emanê ameyê de bê dikarîbûn me wê gelekî em ê dilbixweş dilxweş ban ku mamosta Hemîd Hacî Derwêş Ev helwesta xwe daba xuyakirin bi navê encûmenê. Îro encûmenek heye, serokekî wêne heye rêzdar Îbrahîm Biro dikarîbûn bi hev re vê karê hanê bikin û nakevê yanî ez fêhm nakim bi rastî ji ber çi ewana xwe kişande ji hemû ofîsê ê encûmenê û dûvre vî karê hanê bi serê xwe tena xwe dikin. Yanî ev didê cem me xuyakirin. Pêşverû tiştin hene naxwazê bidê xuyakirin, ji derveyî encûmenê, ji derveyî şirîkê xwe yê ku ev çar sal e şirîkê wana ne û bi wana re bi xweşî û nexweşiyê derbas dikin, çima ne îro roj xwe ji wana veqetandine. Yanî ez hêvî dikim ku Partiya Pêşverû li xwe vegerê û biryara xwe ya siyasî bi encûmenê re û biraderê xwe yê encûmenê re bike. Ev derfeteke dîrokî ye û ez hêvî dikim ku em winda nekin vê derfeta henê. Her yek li halê xwe derbas bibe û mufawedata bike. Em weke şepêla pêşeroja Kurd me biryara xwestan me got em dixwazin karekî hevbeş bi va partiyê siyasî ê ku hinek nerînê me nêzîkî hevdû ne. Ne baş e ku yek ji derveyî encûmenê yan ji derveyî karek ji derveyî biryara siyasî bi hev re bike. Belê, di nerîna te de nexwe ev tevgera Partiya Pêşverûa Kurd ne di cihê xwe de ye û cihê wê yê rewa gereke bi encûmenê re bê, bi serokê encûmenê re bê. Belê, yanî ti şek û şikûk di vêna de nîne. Heger mamosta Hemîd karibê bi encûmenê re kar bike, ez nizanim heta kîjan astî gihaya nexweşî çêbû di neqeba wana de û PDKSê û Yekîtî de lê bes ez Bawer dikim qediya me ji wilo meztir e, êşa me ji wilo meztir e, miletê me bi hacetî me ye ku em hinekî zilmê ser xwe jî tehmûl bikin, heke hineka tiştekî em ji tiştekî nerazî bin jî em qebûl bikin li ser xwe ji bo ku îro em li pêşiya derfeteke dîrokî ne, gereke pêşverû cihê wê ne di nav encûmenê de bi me re kar bike. Lê heke wana biryara xwe ya dawî standibê jî û got nema bi encûmenê re kar bikin, ewana. Ti kes nikare wana mecbûrî vêna bike û em karê xwe berdewam dikin di encûmenê de û me taleba xwe hildaye ji mekteb ofîsa pêwendiyê ji derve re ku em Belê ramana te giha min Jiyan Omer berpirsê berpirsê ragihandina şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyeyê ji Ewropayê ji Almanyayê te bi me re bû gelek spas.